Belê temaşevan hêja em ê nerîna Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê jî li ser Serokê nû yê Amerîkayê bistînin. Bi riya Fuad Elîko endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ku ji Stenbûlê li gel min e. Mamoste Fuad dema te baş bi. Dem baş serçava. Mamoste hûn wekû hevpeymanî helwest û nerîna we li ser Serokê nû yê Amerîkayê çi ye? Êvar baş. Bi rastî opozîsyon li ser nesekiniyê. Hûn dizanin îro vê sê derketin, tu civat jî çênebûne. Lê di baweriya min de ew ê yanî nerîna opozîsyonê berî vê heyî wexta me guftûgo dikir nerazîbûnek hebû ji Trump û miletê û xelk dinyê gişî jî dixwest Clinton derkeve û wilo jî ragihandinê jî xuya dikir ke Clinton be ew ê bêtir ew ê baştir be ji rola cîhanê be. Ji ber çi mamoste Fuad ji ber çi we dixwest Clinton ser bikeve ne Trump? Ne muteweqe bû ge ew ê Trump bi vî rengî derkeve. Dinya giş anha ketî hev gelo ew ê çawa siyasetê bimeşîne a Amerîka. Ji ber ge hûn dizanin Amerîka xwedî rolek sereke yê di warê siyaseta cîhanê de, di warê aborî de, di warê leşkerî de, di warê destdirêjaya wê de. Fe anha tu li Ewropa direre tu nere metirsiyekê nere, tu Rojhilata Navîn nere metirsiyekê nere. Lê di baweriya min de yanî siyaseta Amerîkî wek di warê stratejî de tişt nehene Trump nikare jê derkeve. Lê bê guman Trump karîbû derketina wî karîbû dengê xwe bigihîne miletê xwe yê Amerîkî. Tevî ragihandina Amerîkî wek Washington Post, wek CNN, wek New York Times ev qesetê gelekî mezin gişa jî dixwestin wek Clinton derkevin. Fed baweriya min de Trump ew ê guhertina bi xwe re bîne û ew ê siyasetek nû. Mamoste Fuad, ev guhertinên ku Trump bi xwe re bîne navçeyê, ev guhertin di berjewendiya we de ye hûn wekû opozîsyon yan jî wê di berjewendiya rejîma Esed de be bêhtir? Di baweriya min de ew wî li daxwazê xwe de digot yanî di warê danûstendinê de digot yanî Esed pîs e lê şerê DAIŞ berî wî divê bê kirin û şerê hêzê têndiraw berê berî wî bê girtin û rexn nedikir li êrîşê firokê Rûsa li ser Helebê û wa cîwarê şoreşa Sûriyê û cîwarê ew hêzê xwe dihesibînin ser şoreşa Sûrî. Ev metirsiyekê çê dike ku ew ê bêtir Proje Rûsa bimeşê di warê Sûrî de. Yanî ew qerara dewlî 2254 ew ê wek tefsîra Rûsa bimeşe. Bi mana ew ê herin warekê wê kar bike di warê siyasî de. Lê ew warê siyasî ew ê heyetekê çêkin di nebiçûna Beşar Esed ew ê Beşar bimîne heta întîxabata û heta hilbijartinê wê distûrekê çêke bi tekîd ew distûr ew ê demokratîk bêtir ana opsyon dibîne ev ew ê bêtir nerîna wê bi di warê Sûrî de bê bi rengekî ge ew Rûsa mutefahim bin. Di çareserkirina pirsgirêka Sûrî de ji ber vê yekê ev metirsî heye ke ew ê nêzîkî nerîna Sûrî bibe, Rûsî bibe di warê çareseriyê de. Ev guftûgo berî vê warî dihat di hundirê opozisyonê de dihat danûstendin. Lê heta anha tu mewqifekî taybet nehatî stendin. Lê bê guman em ê wek bi rengekî pozîtîf ew ê opozîsyon binere û ew ê belkî namakê jî ew ê bişîne ji Trump re û ew ê nerîna xwe jî tê de zelal bike û ê hêviyê xwe jî tê de xuya bike li Amerîka rolek xurtir. Bilîze û herêmek azad bê avakirin, biryarê netewî ew ê ê derketinê ji bo rewşa Sûrî bi taybetî biryara 2118 û 2254 ew ê namakê bi vî rengî bişîne. Lê hûn dizanin nerîna Trump di hêzê îslamî çi ê terorîst û çi ê eşq nerîna wî li wan gelekî nîgatîv e û evaya ew ê baldorekê bikişîne ser rewşa şoreşa Sûrî, ew ê wê têxe bin barekî divê nerînek xwe taybet ji van hêzana bide alîkî. Ez karim bêjim ew ê qonaxek nû be di rewşa Sûrî de, di rewşa Iraqê de, di rewşa Rojhilata Navîn de. Ez bawer im ew ê livandinek zû hebe piştî Trump du mehê din bibe Belê, peyametek hişt endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Fuad Elîko ji Stenbolê Tulgel me bû.